موزên xwezayî û yên şaşeyên sanal aramê elegezê. Moz li welatê me biharê û berbidemsala havînê ve dertên holê. Moz ango meşa havînê bêberhem e. Hingiv çênake, tu karî nake. Bi tenya golik, conega û gayê gêş gamêşê bêxem gez dikin û carna jî xortên ciwan jî gez dikin. Dema ku gayan gez dikin an jî derziyên xwe di çermê gara dikin ga zêde pê nahise. Ji ber ku çermê wî stûr e û bêxem e, ji ciyê xwe nalive, bi tenya dûvikê xwe ba dide û dûvikê xwe wek qamçî bi xwe dide, da ku mozik bireve. Gamêş qet ji ciyê xwe nalive, her wiha dûvikê xwe jî nalivîne. Qet ku hina de mozê, ji ber ku çermê wî hîn stûr e, derziyê moz naçê, pêve zêde mijûl bibe dê derziya xwe bişkîne. Lê golik beh. Vîzvîza dengê mozê bes e ku golik hilbê û biçolê bikeve, bêser û bêber xwe li kevir û daran bixe. Moz dawiya meha Nîsanê destpêka meha Gulanê bi awayekî xwezayî diyar dibe, bi giştî temenê wê sê mehin. Bi roj germayî hebe perên xwe da diweşîne. Bi vîzineyeke tûj bilind dibe. Germayiya xwîna li ser rewila wek durbîna termalê lê diyarin. Nêr û mê, mezin û piçûk, conega û çêlek jê re ferq nake. Berê xwe dide xwîna kel a ser, pê, pişt, binzik, lêv, difin, yekser derziya xwe têra dike. Wek malê bavê xwe, bêxem, bêpirs û bêtirs. Dema ku derzî dixwîne de çeqiya êdî heta biteqe dimije. Zik werîmî, kêmekî serxweş, xwegerî ser darekî yan ji ser komekî gunî dike. Yan jî bêyî ku derziya xwe têxe zerbeyekî, dûvikê golikekî, çêlekekî lêdanê dixe, kêmekî bilind dibe. Bêhişî diçe careke din êrişiyekê din dike, yan jî ku pişt nebûye xwe li binzik diceribîne. Moz wî şer û tekoşîna xwe heta derengiya êvarê didomîne. Tenê dema ku baran bibare yan jî hewa sar be navber dide. Li gor xwezaya xwe li ser dara, di nava gihayên kaş, gonî û di nava hêlizê de waran çêdike. Her ciyê ku lê radizê yan jî ciyên ku jê re guncavin tovên xwe dihêle. Da ku ew tov saleke din dîsa zindî bin. Mostiya xwe berdewam dike. Ev jî şêwazê zêdebûna wê yan jî parastina hebûna xwe ye. Tovên wê her wek wê dertên dibin moz. Kesek nikare wan asîmîle bike, nikare deng û navên wan biguherîne, ew her mozin. Moz bi giranî êrişê ser pişta çêlek, conega û golikan dikin. Ji ber ku dawiya bihar û havînan pişta conega, çêlek û golikan kêm digire. Ango bizik dertên, moz jî kêma di wan bizikan de dimije, pişta wan di demeke zûtir de qenc dike. Ango wek bijîşkeke bê mesref, bê beramber kar dike, tu xirabiya wê ji bo tu kesan nîne. Tenê dema ku heywanan gez dike, kêmê dimije heywan didin zîtika, dibezin û bi çolê dikevin. Şivan ji vê rewşê bêzar û aciz dibe, ji mozê re dide xeberan dijînan. Derencan ber bi payîzê, li gor werçerxana xwezayê, roj her ku diçe kurt, şev dirêj dibin. Hewa hênik dibe û reşeba pelên daran diwerîne. Êdî dawiya temenê mozê jî tê. Çend liv û tevger hebin jî, li êdîbayê tunebûnê lê dide. Moz vê çûnê nake xem, gul û keser bê tirsa nemanê, qet navê mirinê jî pê nahese. Dengê mozên naşibe tu dengan. Li gor me mirovan dengekî ku guhên me wek dixwirîne yan jî dengekî bêwext balê dikişîne, da ku ji neçariyê bi destê xwe guhên xwe, ser û rûyê xwe biparêzî dengê mozê ye. Vîzîniya wê bê rawestin çend xulekan bi awayeke berdewam dirêj dibe. Demeke din her vîzînî serê mirov bêhtir giran dike, wek di nava mêjû de bîr dikole lê tê. Vê zivistana 2025 di nava çileya mezin de dengê mozan nîne. Nabe jî li welatê me mozên torên sanal peyda bûne. Li her şaşeyekî gelek dev hene. Li her devekî ziman, li ser her zimanekî jî gotin difirin. Bê sînor, bê pergal, bê pîvan û bê xwedî. Kes kesî nabihise. Her yek gotinê dixe devê yên din. Herkes di her mijarê de pispore, zane ye, xwedî ezmûne û hevokan çênake, gotinan jî kurt dike. Kitte û tîpan difirîne. Başê jî bêşerm dibêje, min fam kin, an jî hûn min fam nakin. Vinekî di ji pozan derdixe, xwe li ser civak û rêxistinan dibîne. Moz bizik, kînor kêmê dimije. Canê rewilan rihet dike. Qenc dike jiyana rewilan mayînde dibe.
لی موزین تورین سانال رامانین گل شلو دکن هشمندی پارچه دکن بشروج ندیار دکه لسر آجویان فراست آوا دکه زور و زحمتی دردن ده چلمسه خود خقالک ربنیه در گوتنین ویده به هیویتی و زوزی دکن لیکمنی روژ لیخه آرامی به جره شوق و شنگه دبه پیشنگ ولات دولتا کرد آوادکه پروژه این ناونتوی دا درجینه دشانه انسانال ده دستان ده گوپال نقشه این ولات خیزدکه جدایی موزین خوزایی و موزین سانال موزین خوزایی به تنی کاری خودکن انگونا کون ناو کاری کلمیشان مورستانان پپولیان انجد ناو کارین قجکارش لی اف موزین شاشه انسانال خود خن ناو هر کاری نه هنرمندن لی وک بسپورین هنری داخوه نه پولیتیک وانن لی سر چاره نوسا گل داخون نه لشکرن جی شرفام نکن دی جیان خود دست خود ندانه سر چکی که سخته جی لی سر قدر شری گل داخون بیردوزی فام نکن فلسفه فام نکن دبکو بشاشدی چند پرتوکین آنتیک این هلنیزم خونده بن به تیگه و بیوین یونانی گوتنین خود خملینه تیگینین بیردوزی رزدکه دناف قدا کار دنینه دناوا تکوشین دنینه و جوالات خواه رویایه لکولان اوروپای لوتکان داویشه لسر شورش و شورشگری اولاد سمان درجیه دکه اف موز پرشیلونه کورن ببختن هستیم پشتوان نینه هر دسورن آوارین وان نمایه چاره شوانین کردستانی تجاران به موزان رمجول نابن او مالا خواه پاقش دگرن خواه برای خستن دکن آنگو تجاران موزان نکن رو جوا خواه و وان گهتر نکن